الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خشک و برایت روژیگر، خشک و برایت قدرگران، ئەڤە روژا هەشتێ و ئەم گەشتنە یەک و دوڤە ان شاء اللە ئەم دێ بەحسێ فەضلێ تەراویحا کەین. ئەو ژی کو تەراویح تشتەکی خاسە هەیڤا ڕەمەزانێ ڤە نە هەیڤێ دیڤە هەمیایە هەیڤا ڕەمەزانێ ڤە. هەر وسا ئەم دێ هزر کەین کو هەمی نوێژ تێنە کرن ئان هەمی سوننەت تێنە کرن هەیڤێ دیدا بەس وسانینە چونکی نەدی فزرا مەیە ئەڤە رب العالمین وسا دای پێغەمبەرێ خودێ صلی الله بێژتن هین وەکی من نوێژێ بکەن هین وەکی من کا من چاوە عیبادەت کرد من چاوە نوێژ کرد هین وەکی من بکەن چونکی پێغەمبەر بێ صلی الله بن صلوا كما رأيتموني أصلي بێتن هین نوێژێ بکەن هەر وەکی چاوە من نوێژ کریە و ئەس نوێژ دکەم هین ژی وەکی من بکەن. لەوما صلاة التراويح ئەم سەحکەینێک و احتمال وەکی ڤێ گاڤێ پێغەمبەر صلی الله علیه و سلم جەماعەت نەکریە ئان گەلەک صحابیا دیف پێغەمبەری را کر بیتن و جەماعەت کر بیتن ئان دیف ابوبکر را کر بیتن و جەماعەت کر بیتن. ئیمام عمر هات خو تعالی ژێ رازی بیتن بو جەمعا تەراویحا چونکی بسڵمان بوش بوون بسڵمان بوونە گەلەک گوتێ بلا هەر یەک بخۆ نەکەتن ئان هەر یەک لە قوڵاچکەکە مزگەفتی نەکەتن ئان کۆم کۆمە بکەن بلا هەمی پێک ڤێ بکەن بۆ هەندێدا تەنظیما بسڵمانە بێتەکردن چونکی تەنظیما بسڵمانە احتمال ئەڤروکە ئەم هەمی بسڵمان نەرازینە شڕێک و پێکی یا خۆ یا عیبادەتی یا امور دنیای یا امور مثلا شولت ما دنیای و يتجا سياسي بنك اقتصادي بنك اسروي بن يعني عائلي بن ام احتمالات رازنینە بۆچی؟ چونکی ئەمش نظام درسته خوی ئیسلامی دەرکەتین لەوما ئەم نەت منظمین شولت خدا وجا ئەڤە ئیمام عمر لێکدان تنظیم کرد کودا بسرمان مرتب بن و بسرمانا هەمی شولێ وا یە مرتبە ئەگە ئەم سەحکینە قورئانی و حەدیث پێغەمبەری و سیرا پێغەمبەری خودێ سڵامەت خود سەر پێغەمبەری بن. وجا ئەم بین سەحکینە هەموو عام سنەتە بەس چونکی عینوانێ مە سەر تەراویحایە و ئەم دێ بەحسێ تەراویحا کەین بەس سنەت هەمی ڕەمەزانێدا ڕاستی یعنی ئەم سنەتا بەردەوامیە بدەینێ ڤێ ڕەمەزانێدا ئەم دێ فێر بین. مثلا ڤێگا بە چ جارێ احتمالە یەکێ سنەت نەکریە صلاة الضحى ئان یەکێ تەهەجودێ شەڤێ نەکردبن ئان یەکێ ویتر نەکردبن بەس وەختێ 29 شەڤادا ئان 30 شەڤادا تەراویحا بگەتن ویترا بگەتن صلاة الضحى بگەتن تهجد یعنی ئەڤەیە کو تو نوێژێ شەڤێ مثلا تەراویحا بکەی ئان ژی پشتی هینگی بکەی هەر بێژین مثلا تهجدن ئەڤە کو بۆ مروڤی ئەڤە نوێژن پێغەمبەری دکەین صلی الله علیه و سلم ئەف نوێژە چونکی پێغەمبەر صلی الله علیه و سلم ئەمری لێ هاتیە کرن کو پێغەمبەر نوێژت شەڤێ بکەتن. نوێژت شەڤێ ئەڤەیە کو رب العالمین قورئان بێژتن ومن الليل فتهجد به نافلة لك يعني تو يا محمد تو نوێژا بکە نوێژت شەڤێ بکە ومن الليل فتهجد به نافلة لك يعني سنت تو وا سنتا بکە کو ئەڤە نەواجبن ئەڤە نەفەرزن بەس تو وا سنتا بکە کو ئەڤە نوێژت شەڤێنە. یعنی یەکە ئەم ساکین یەک بێژن پرسیار کەتن ئەرێ سنت هەمی وەخت تێنەکردن ئەم بێژنێ شەڤێ تێدەکردن ڕۆژێ تێدەکردن ئیلا ئەو وەخت نەبیتن ئەو وەختێ تێدا مەکروه ئەو وەختێ تێدا جایز نەبیتن. ئێک بێژیت کیش وەختە ئەو وەختێ سنت تێدا درست نەبن ئەم بێژنێ وەختێ ڕۆژ دێ چیتە ئاڤابوونێ ئان ڕۆژ وەختێ دێ هەلێدن. یعنی هەندێک پەڕێکی وێ چووە خوارێ ئان ڕەخێکی وێ چووە خوارێ ڕەخێکی وێ یێمایش دەرڤە ئان ڕەخێکی وێ دەرکەتی ڕۆژهەڵاتێ ئەو ڕەخێدی نەدەرکەتیە ئەم بێژنێ عیبادەت ڤی وەختیدا نەیە درستە چونکی ئەڤە تەشبیها هەندێک قەومێ دیە وێ عبادەت الشمس ئەنە وێ عیبادەتێ ڕۆژێ دکەن چونکی مروڤێ بسڵمان گەل ڤای فەرقە. وجا نوێژ سنەت ئەف سنەتێ ئەم بەحث دکەین هەمی وەختێ دەگرن بەس ئەگەر ئەم بچینە تەراویحا تەراویح خاصە بهەیڤا ڕەمەزانێ بە. مثلا ئێک بێژن ئەس یە بەتاڵم تەیڤا شەواڵێ داژی ما چه ئەم ئەس تەراویحا بکەم؟ ئەم بێژنە تەراویح وسایت هات نەکردن ئێ وەختێ تە هەیڤا ڕەمەزانێ دیت دێ تەراویحاکەی وەختێ تە شەوال دیت خلاص ئێ دیت تەراویحاناکەی و دێ تەراویح هێنە قەتعکردن. ئەڤە یا مە بسڵمانا وسانە یعنی یا درست ئەڤەیە کو ئەم وسا بکەین. چونکی ئەحمەد بن حەنبەل خۆی تەعالا ژێ ڕازی بیتن ئیمام ئەحمەد بێژتن نکمن یعنی باشترین نوێژ نوێژت شەوێنە پشتی فەرزا پشتی فەرزا نوێژت شەوێنە. هەر وسا پێغەمبەر بێژ صلاة سەر بن پێغەمبەر بێژ صلاة خۆ سەر بن أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. بۆچی صلاة الليل؟ صلاة الليل. Eve ye çinkî xelkê nivistiye, alema nivistiye, hemî dinivistîne mirovê hişyar e. Wextê mirovê hişyar bît, wê gavê me ew nivêş navbeyna mirovî Xwedê ye. Ev e yanî çi riya, çi medhe, çi çi wekî bêjin sim'eta dinyayê tê dayîn hemî bo Xwedê ye. Wextê bo Xwedê bîtin wisa ew wê gavê em ew nivêş ya meqbûl e û efdalul îbade ye an efdalus selat e. Yanî ku ew nivêjê em bikin. Her wisa eke em sehkînê pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin eker hîn rabûne ve yani ya mustehebbe ve ne wacibe ya sünnete eger tu rabû eve bi şevê bêtin rabe du rikaetê sivik bike ji nivêjê yani şeva xwe veke bi nivêjê şeva xwe veke du rikaetê bila yê sivik jî bin şeva xwe mirov bê vegedin çünkü peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin îza qama ahadukum min el-leyli felyeftih salatehu bi rakaateyni xefîfeteyni yani tu rabe du rikaetê sivik bike ê şevê bilanê wekî bêjin sivik jî bin. Eke em bên sehkeyne terawîh. İhtimale gelek pisyar kin erê terawîh kengî dest pê dike, çawa dest pê dike, em kî dest pê bikin, em bêjine terawîh piştî nivêja Eyşe dest pê dike. Piştî nivêja Eyşe. Çinkî wextê bangê Eyşe da eve dê bine nivêjê şevê. Lewma gelek ji ulemaa bêjtin yani pêxember sallallahu bêjtin eger berî biçine axiftina ulema pêxember bêjtin Eger tu nivêja spêdê bi cemaet bikey û nivêja Eyşa bikey ev e bû te qiyamul leyl hesab e. Bes qiyamul leyla Remezanê ev ye ku em teheccud em terawîha bikeyn. Çimkî heyveke heyva taetî ye, heyva îbadetî ye, heyva kirina nivêja ye. Yanî em di vê heyvê de ber ne ku heyvê dî neyê tindê ne. Heyvê di jî tindê ne bes ev e heyva Remezanê ye û pêxemberê Xwedê silav ser bin di vê heyvê de gelek yê xwe westandî bi îbadetî ve bi taetî ve em jî wisa bikin. Yani taet û îbadetê me mesela terawîha em bikin. Terawîh çinkî tiştekî xas e heyva Remezanê ve. Evan terawîha wextê em bikin em dê bînîn çinkî ev terawîh e İhtimala hindek mirov bêjin ka durist e tu texîr key mesela bibeye ne illa piştî Eyşa bikin mesela bibeyne saet dehî şevê. Bibeyne saet 11 şevê. Erê durist e terawîhê xwe wisa bikin em bêjinê belê e durist e. Erê heger hindek pisyar kin bêjinê ka ev rûke mesela çinkî her sal me li mizgefta kirîn me bi cemaetê dikirîn me li ciha kirîn erê ka durist e em vê nivêja terawîha seyda li mal bikin ketkete bikin am cemaet bi xwe ku usile mesela malên ez im deyka biçîka ye mesela an biçîkin an hindek mesela eyalê me ye gel me bikin an dey babên min gel me bikin durist e ev mecmuet di usrê de biket mal ve bikin em bêjinê durist e çimkî vê gavê mizgeft nîne ji ber vê webayê ber vê nexweşiyê ber vê êşa am em bêjinê durist e tu mizgeftê ve bikey û terawîh tu bi cemaet bikey tu ketkete bikey ya durist e em bên tiştekî li ser terawîha geleka muhîm e. Em sunnetê bigihîn gelî bisilmana. Sunnet terîfa wê, pênasa wê eve ye yuthabu ala fi'lihi wela yuaqabu ala terkihi. Yani em xudan debîne xudan xêr heke em nivêjê sunnet bikin her sunneteka bît. Nivêja sunnet bît, rojiya sunnet bît, sadaqê tu bide, yani her tiştekî sunnet bîtin wextê tu bikey Eve tu xudan xêrî. Eger tu nekey, çi lewma Xwedê li ser mirovî nîne. Wextê lewma Xwedê li ser mirovî nebîtin, dê bînî îhtîmalê heyn biraderekê terawîh nekirine, biraderek neçûye terawîha, bes dê çi bêjtin? Te neçûye terawîha, an terawîh nekirine, hema dê bêt ev sala min terawîh nekirine. Dê newêrîtin edeb kin nav cemaetê de bêjtin wala min terawîh nekirine. Bo çi? Çikî dê lewmey kin. Tu hecî, tu çûya umrê, tu bisilmanî, an tu malay, an tu rojî, çawa te terawîh nekirine? Ê eslan naçe bî tu lewma min bigey, an ez lewma te bikem ser nekirina wê. Bo çi? Çimkî Xwe Teala lewma nagehîn te me. Bes em bêjin ê ku du ka xêra wê çend e, xêra wê gelek e, îbadetê wê gelek e, heta siheta wê gelek e, çimkî dê fitarê key û dê şîvê xwî û dê herekê key gel nivêjê dê leşê mirovî sivik bîtin û nivêj Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hadîsekê de bêtin her nivêj sunneteka tu Remezanê de bikey bo te bedeliya ferzekê ye. Em bêjinê ya Rabbî tu nivêjên me qebîl key, ya Rabbî tu leşê me sivik key bo îbadetê xwe, ya Rabbî tu îbadetê me qebîl key, ya Rabbî tu dua û terawîhê me qebîl key. Amîn, amîn ya Rabbil alemîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.